Silav û rêz merheba ji we re. Çû îşê we halê we çû ye. Di salê 2008 ya 2009 bû 2008 2007 îşkî wena. Stranekî ez mîş kir me tê de digot paytexta xweş evîn e navê bûkê Efrîn e. Bi deng bêj û sazvana wek wê li Kurdaxê nîne. Taybet wexta min digotî bi dengbêj û sazvana wek wê li Kurdaxê nîne min li ser Odîk min digot, min li ser Mem Çîçanê min digot, min li ser Cemîl Horo min digot, min li ser Bavê Selah, ser Elî Tuco, ser ser kulturî me yî kevnar Ednan Dilbirîn nav pir in. Min li ser van digot wek wê li dinyayê nîne, wek wê li Kurdaxê nîne. Min ne li ser vê mesxerê nako çêdibe min digot. Lano tiştî nako çêdibe bilfiil mesxera bi etem mana kelîme. Yani mesxera mesxera. Tiştê em nako dibînin tiştekî muîb e ji fenî me ya Efrînî re tiştekî pir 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 karîse ye karîsa ê yani ê bi serî me were lano hunermendin hene pir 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 yani hêjayî ne deng dixwe xweş in bi hunerê fehm dikin li mal rûniştine û kesin jî hene wana teteful ketine vê meselê mikrofon bi dest xwe kirine û û xera kirine yani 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 li ser xwe jî xera kirine û ser î î î î rind jî xera kirine. Û ez temenî dikim, ez temenî dikim ji milet, ji milet. Ev kesid wekî dibên hunermendê dixwe dibînin û hew hêjayî ne û êge em jî dibînin hewna hêjayî ne, hewna nikarin tişt bikin. Hewna nikarin vê vê karîsê bisikirînin. Hev karîsa bes bi destî milet kanê were sikinandin. Bi çi rengî? Îro te dî yek meriyê te ye, te re got ez distirêm, ekê derkevim daweta. Dikê dawetê lewî xwe çêkî, dikê dawetê xwe çêkî, ê birokî xwe çêkî. Bila xatir tune bin. Ki bi te re got bes dehe deqa bistirêm bê na. Razî mebe. Yanî berî vê dawet kir derê donî merkem derketin. Yek derket. Yanî ne istiro yanî ne yanî ez nizam ekê çi wasif kim yanî belkî lewan dox ser story jî ser Instagram berî vê heft heşt meha. Tiştê ez dixwazim bibêm milet milet kanê vê zahîrê bisikirînê vê karîsê bisikirînê. Wextê her yek ji em xwe de bibê na saet xweş me hunermendê xwe heciz kirine hunermendî me filane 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 me heciz kirî û xelas. Van vanid mistewayat li ha habet ana doketî çekin. Taban heva ne bes li Efrîn de heye li Cizîrê jî heye li Kobanê jî heye li her derekê heye misteway heye. Û ez bi navî fenî kurdî deyn dikim. Bes bi îtîbar ez însankê Efrînê me û ez derim dawete de Efrînê û ez dibînim evê evê karîsê li daweta dibînim fe ez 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 li dere din nabînim. Fe wêj me li ser Efrîn den dikim. Bes hev zahîra li gidera heye. Li Cizîrê, li Kobanê, li her derekê heye. Fe bi timenne ji miletî me razî mebin. Dawete di we, munasebe di we, wedî yek meriyê we ye, êkê bistirê xwe kirî mutrib, derfetê me dinê. De noxtê win derfetê dinê win quwatê didin wî. Win win wî qenaetkirin didin no hewa mutrib e. De no hewa li cem xwe hîn ne muqtenî e. Bes wextê te dibê okey hewa derdikeve di stirê û win direqsin û win mebsût in. Hewa înan dike. Hewa înan dike ino hewa hunermend e, hewa tiştkî xweş qedimand û tiştkî rind qedimand. Fe bitimenne, bitimenne carê dawî ez dibêm vê vê karîsa bi destî milet were sikinandin. Rafet kin, vê fennî habe qebûl mekin. Yanî şebabin hene mistahilin em wan deam kin. Li mal rûniştine, karkî nakin, îşkî nakin, leno deam ji wan re tune ye. Fe bitimenne bila seqafetê me yî fennî Ji hona bilindtir bê ke em miletê Efrîn, em karibin ferq bikin mabênê ê pîs û ê rind. Mabênê ê baş û ê xerab. Ez spasiyê we giya dikim, saeta we giya xweş û min xwest ez vê mektûbê bigînim le'enno fe'len em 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 nehwe l'hawiyê. Yanî orta em yanî em min destpêkê min got Cemîl Horo û Dîk filan bêvan tedî dawiyê em li gişt em giştine ku em giştine em giştine çi mistewê. Spas saeta we giya xweş, silav û rêz ji we. Spas.